Li navçeya Şirnexeya Cizîrê ev çend rojin şer û pevçûnên di navbera endamên YDGH û polîsên Tirk de berdewam in. Heta niha bebekek ji tê de 6 kes hatine kuştin û derketine derve ji qedexeyê. Hukukdast dibêjin wan hişyarî dabû ku ger xendek neyên girtin dê şerekî bi vî rengî derkeve û sivîl jiyana xwe ji dest bidin. Vesayît dikarin herin kolana, ambulans dikarin herin kolana. Ji aliyê din ve ji xwe tehlikekekî mezin hebû ku yanî nexweşiyê çêbin, operasyonê çêbin, şerê çêbin ji ber vê sedemê û yani kesên li taxa de durînin, kesên sivîl ve zararê bibînin. Yani rastî ne mümkün e kesê sivîl bixwazin rewşekî hûlê de bijîn. Hin parlamenterên HDP ji di wê baweriyê dene ku hem PKK û hem ji dewlet dixwaze beriya hilbijartinan hêza xwe nîşan bidin û di maseya müzakereyê de destê xwe xurt bikin. Bi destê PKK û em ê bêjin înisiyatîfên taxan û YDG xaserî tê îlan kirin û dewlet jî aliyekê em ê bêjin derneketina kûçeyan îlan dike ku qedexe dayîne ser gel ku gel bikare derkevina kûçeyan. û her du aliyan jî xas ku di nav gel de jî vê em ê bêjin bertevkê xwe pêş ve bibe vê gavên xwe ku bikare li ser vê siyaseta rojane heta li ser em ê bêjin hilbijartina pêşvex bandoreke teqez jî çêke. Beriya niha jî li Gever, Licê, Farxînê û navçeya Sûreya Amedê heman rewş hebû û gelek sivîl hatibûn kuştin. Hukuknas û siyasetmedar dibêjin ji bo ewlehiya sivîlan divê hem PKK û hem jî dewlet şer ji qadên sivîlan dûr bixin. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.